Şivanê Eloka heye hem jî li Gevera Hekkariyê ew çiyayên ew deverên zozanên ku bi pevçûnê heya roja îro dengê wan dihate bihîstin xaltîkê niha elok tên xwedîkirin zilamekî 750 elok ji xwe re kiriye dixwaze wana xwedî bike li ber wan digere Halîs Balîne navê wî jî xaltîkê dibêje ez ê wana bikim 5000 heb. Bi rastî jî di nav Kurda de şivanê elokan taybetiyek navê wan a taybetî heye ez nizanim. Cara ewil jî ez tiştekî wisa dibînim gelekî bala me kişand. Ev elokên anê niha li deşt û çiyayên Geverê tên xwedîkirin. Piştî pêvajoya çareseriyê her tiştî jî û nakarin bêjin Mihemed tu her tiştî bi çareseriyê girê dide. Ê bi rastî jî got çareserî tune be. Ku niha aşîtiyek, aramiyek li deşt û çiyayên Hekkariyê tune be, li şûna van elokan em ê dengê pevçûna bibihîsin. Çîna qehwê da û kêleyî zîn me go hema dê xwe pê vekin dê eloka xwe dan kin. Niha ne tenê hejmara elokên ku li Geverê digerin temaşevan nêja, hejmara keriyên pezan ên ku li deşta, ên ku li çiyaya diçêrin jî zêde bûye li devera Doskiyê, li çiyayên Îkiyakayê, li Zozana Veregozê ev dîmen tên ser ekranê. Me ji elok înan wê de me înan 750 elok bîn. Niyeta me heke hatine firotinê heke yê kirîtin em dê toptan firoşîn.